Û her wisa rondik barandin bo Rebbil Alemînî gelê bînera. Ji xwe ştivîtirîn emelan e. Xwedê Teala gel heş û wê rondikê dikit ewa ji çavê te dibarit bo Xwedê. Her wekî Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam di rîwayeta Îmamê Tirmizî de dibêjit Leyse şey'un ehebbe îlellahi min qetarateynî. Dibêjit çi tişt dev Xwedê Teala xweş tivîtir nînin. Xwedê Teala heş çi tiştan nakit. Wekî hej du çipka dikit. Qataratun min dumu'in fî xeşyetillah. Çipkek ya rondikê bit ji tirsa Rabbul Alemînî de bêt xarê. Xwedê Teala hej wê çipkê dikit. Ve qataratu demin tuhraqu fî sebîlillah. Ve rasta çipkek ya xwînê bit bo Rabbul Alemînî bêt reştin bo cîhadê da dînê Xwedê Teala belav bit. Yanî tu sehkê misilman ew rondika tu dibarînî Bo Xwedê, Xwedê Teala heş rondika te biket, lazim e em xerîb bibin ji hindê ku rondika bo Xwedê bibarînin. Madem Rabbul Alemîn Celle Şe'nuhu bi meznatiya xwe ve heş wê rondikê biket ew ez tu bibarînin. Wellahî em mihtacî hindê ne hizira xwe tendê te bikin, wan tişta bikin ew ê tu rondikê me pê bên barandin.